پشتی رزگاربونا بشک ji gund û deverên qeza şengalê pitirîn gotin li dûrwan deveran zivrîneveya xelkê xwe cihê wan û gihandina xizmetguzariyan e. Lê îdareya qeza şengalê û encûmenê parêzgeha Mosul hebûna hêzên ser bi pekekê ve li wan deveran birêgir dizanin ji bo gihandina xizmetguzariyan û zivrîneveya xelkê wan cihan. وەکو کە بینن ئەو هێزی چیەپەکە و چیەپەژە بوونە وەکو ڕێگر بۆ زڤڕاندنا خەڵکێ بۆ ئابادانکردنا خەڵکێ بۆ جینۆسایتێت ئاوێ دەڤەرێ وەکو ڕێکخراوێت ناودەوڵەتی تێنم داخوازێژی دکن کە کار بکنن لێ دەڤەرێ عەلەنیت بیژن ئەم ئەشکەرانیت بیژن ئەم نکارن کار بکنش بەرڤی وەزعەکی وێ ئاستەنگێ کەلبەرما طنوکە مەسەلەن بۆ نمونە هەبوونەوە هەندێک چەکدارێت نە زمنی منزومە پێشمەرگەینە زمنی منزومە حەشدە شعبینە زمنی منزومە فکریە پەکێکێنە هەبوون ئەوەن وێرێ جهێنە ئارامی و خەلکیە یعنی بەری فترێکی دوسێ تشت چێبوون هاتنە پێش تەقەل هەندێک خەلکی هاتەکردنێ ئەنی ئەڤە هەمیژی مؤشراتن کو خەلکی بترسیت Hêzên parastina gel li qeza şengalê jî xwe nabînin ji bo gihandina xizmetguzariyan. Belkî dibêjin em amadeyne pêşwaziya her alîkariyekê ji bo xelkê şengalê bikin. Ji bo nevegeriyana xelkî jî deverdariya qeza şengalê bi sedem dizanin. Zanî çi xelkî şengalê çima navegerin? Eger qaymoqameke baş hebe, hikûmeteke baş hebe, êdî vegeriya ban. Wekî gundên şengalê zîvirîne em jî tidane. Em gundayê jî hene. او پارێک و ji bo şengalê tê bi hezara bi milyona dolara ew navxê berîkî xwe û ve şêrê û mevxê bihane em vaya qebûl nakin û vaya bêexlaqî dibînin. Ev tişteke bêexlaqî em vaya qebûl nakin. Nêrîna me ev in em nerêgirin kî dixwaze bê avadanî bike em spasiya wî dikeyin destxweşî lê dikin. Nêzî salekê derbas dibin li ser rizgarkirina qeza şengalê tanha 30,000 welatiyên wê deverê zivrînevel ser cihên xwe ji sercemê 150,000 welatiyan. Awareyên wê qezayê jî berdewam dibêjin ew bûyne qurbaniyên nakokiyên siyasî. Dilşad Hîmû, NRT Duhok.